Weke îro berî 121 salî dayikbûna Barzaniyê Nemir bî. Barzaniyê Nemir em çiqa bêjin em nikarin wesfedanî bidin çiku kar û xebata wî hiştiye ku berz û bilind bibe nav seranserî cîhanê. Kar û xebatayî ne bes di nav Başûrê Kurdistanê bî lê seranserî her çar parçê Kurdistanê bî nahiyê netewî, erhê qewmî, aliyê fikirî rehmetiyê Barzanî Kurd rastî hişyar kirin. Em nabêjin yê berî wa jî nekirin. Geleka têkoşerin berî rehmetiyê Barzanî jî kar û xebat kirin bi şoreşa rabîn lê Barzanî nemir piştî hate ji Îtîhad Sovyetî vegera û hate Kurdistana Başûr dest şoreşa Eylûlê kir bêhtir rihekî manewiyatê bilindtir dana Barzanî nemir. Rojekî weke îro em bi rastî em dara diçînin ji bo bîranîna wî em lê vegerin. Em weko Partî Demokratî Kurdistan Sûriye rêxistina Gewregoskê me dar çandin. Em bîr bînin Barzanî nemir ino sax e nemiriye di rihê her kurdekî perwerde. Em weko Partî Demokratî Kurdistan Sûriye rêxistina Kampa Gewregoskê me xwest em vê çalakiyê rabin ji ber îro Dayikbûna bavê netewa gelê Kurd a Berzaniyê Nemir yê ku di çardehê sê de 1903 de hate ser rûyê dinyayê me xwest em dara biçênin. Em dikin nîşan di cîhanê de ji ber gava ew roja ku Berzanî dayik bûyî roja şînkayî ye, roja xweşî bû di jiyana gelê Kurd de ji ber Berzanî Nemir nîşana Kar û xebatê ya nîşana azadî ya nîşana berxwedanê ya nîşana hebûna gelê Kurd e li cîhanê. Me xwest em vê roja hinê bîr bên, em dara biçênin ji ber em tim û tim wê rojê bihêlin şîn di jiyana gelê Kurd de.